Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di nava salekê de nêzî 4000 bijîşkan berê xwe ya Almanya û welatên dinyayên Ewropayî û venegeriyan in. Li gel wê yekê 15000 bijîşkan jî li ser medyayên civakî kom ava kirine û serî li balyozxaneya didin ku ji bo çûna welatên Ewropayî vîze bistînin. Li gel wê yekê li gorî raporta Yekîtiya Bijîşkên Tirk di nava 8 salan de rêjeya bijîşkên ku dixwazin biçin Ewropa û welatên cuda ji sedî 20 zêde bûye. Bijîşka nexweşînên dil û hinavê Emel Bayrak ku bi salan nexweşxaneyên dewlet û yên taybet dixebitin û hewl dide biçe Ewropayê dibêje şert û mercên bijîşkan zehmetin, tundiya li ser wan zêde bûye û qedr û qîmeta wan nemaye. Ji ber wê çendî jî ev ji Tirkiye dirabin. Hekimlerin neden özellikle yurt dışına gittiğini irdelersek de Dema ku em berê xwe didin sedema çûna bijîşkan bo Ewropayê sedem gelek zêde ne. Di serî de li Tirkiye qedr û qîmeta bijîşkan qet nîne. Carînan 48 saet bênavber nobedariyê de dimînin û li gorî karên xwe mûçeyeke kêm distînin. Jiyana wan ya rojane nemaye û pêdiviyên wan nayên jî bicîgirin. Li gel vê yekê sedema herî mezin jî roj bi roj tundî û zextên li ser bijîşkan zêde dibin û gef li wan têxarin. Mixabin li gel min bi hezaran bijîşk hene ku biçin Ewropayê. Sekreterê Giştî Yekîtiya Bijîşkên Tirk Profesör Dr. Vedat Bulutçu amaje pê dike ku di heyama ku pêdiviya Tirkê bi hezaran bijîşkan heye, çûna bijîşkan taybetî li bajarên Bakurê Kurdistanê dibe sedema lawazbûna pergala tenduristiyê. Çok iyi biliyoruz ki 3000'e yakın aile sağlığı merkezinde hekim ihtiyacı var. Em îro baş dizanin ku nêzî 3000 navendên tenduristiyên gel bijîşk nînin. Li gel vê yekê li seranserê Tirkiye û bajarên Kurda kemasiyên 5000 hemşîre û 8000 bijîşk û xebatkarên tenduristiyê hene. Bêguman çûna bijîşkan bo Ewropayê dibe sedem ku pergala tenduristiyê jî lewaz bibe taybetçî li bajarên Kurdan. Ji ber ku ev bi salan e bi awayekî rêk û pêk bo wan deran bijîşk nayîşandin. Ev yek jî dibe sedem ku welatiyên Kurd ji alîkariyên tenduristiyê bêpar bimînin. Her wiha li gorî raporta Yekîtiya Bijîşkên Tirk di navbera 2 salên proseya pandemiyê de ji ber ku bergiriyên pêwîst nehatine wergirtin, 132 bijîşk û xebatkarên tenduristiyê canê xwe jî dest danin. û bi sadan caran jî êriş li bijîşkan hatine kirin û gefa kuştinê li wan hatiye xwarin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.